Desteya Danûstandkar a Sûrî bi serokatiya Nasir El Herîrî di nav de nûnerê Encûmena Niştîmaniya Kurd lê Sûriyê Îbrahîm Birro duh li Mosko paytexta Rûsya li gel her yek ji Wezîrê Derve yê Rûsya Sergey Lavrov û cîgirê wî Mîxaîl Bogdanov û şanderê Serokê Rûsî yê taybet ji bo Sûriyê Aleksander Lavrentîv civiyan. Di civînê de rewşa Sûriyê bi giştî û ya Idlibê bi taybetî û hewlên dirustkirina Komîta Destûrî ya Sûrî hate gengeşekirin. Nesr El Herîrî Serokê Desteya Danûstandkar a Sûrî di kongirekî rojnamevanî de ragihand ku ew bi hêvî ye civîna wan li gel Sergey Lavrov bibe xaleke veguhestinê aktîv û giring ji bo gehiştin bi çareseriyekî siyasî tevahiya welatiyên Sûrî li xwe bigire û razî bike. El Herîrî tekezî li ser wê yekê kir ku mana Esed li ser desthelata Sûriyê nayê qebûlkirin, ji ber ku Esed bûye sedema kuştina bi hezaran ji welatiyên Sûrî yên sivîl. Serokê Desteya Danûstandkar a Sûrî eşkere kir, ji ber ku rejîma Esed naxwaze biryarên Encûmena Ewlehiya Navdewletî bi cih bike û paşguh dike, lihevhatin û çareserkirina siyasî li Sûriyê pêş nakeve û serbar dike ku rejîma Esed mercan datîne û yek ji mercên wî ku bêhtirîya endamên Komîta Destûrî ya Sûrî ya ku hewl jê re tê kirin ji alîgirê rejîmê bin ta ku dengan bêhtir bi dest xwe ve bînin eger li ser xalên destûrî dengdan hate kirin di dema sazkirinê de. El Herîrî serbar kir ku rejîma Esed dixwaze hinek guhertin di destûrê Sûrî de dirust bike nek destûrekî nû saz bike. Di dawiya kongirê rojnamevanî de El Herîrî eşkere kir ku ewan hebûna mîlîsên Îranî li Sûriyê gengeşe kirine û da diyarkirin ku mîlîsên Îranî 123 dever li Sûriyê desteser kirine piştî ku ew dever di destê çekdarên bi ser opozisyona Sûrî de bûn û nerazîbûna xwe li ser hebûna Îranê li Sûriyê de dabû diyarkirin û banga bicihkirina biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254 kir.